Dilşad Şehab e ku ew bi xwe nûnerê Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Barzanî ye bi xêr hatî ser çavan. Gelek spas. Newroza we pîroz be. Ya te jî pîroz be. Ev du sal in tu li ser hev tê Amedê tevlî Newrozê dibî, pîrozbahiya dibî. Hezkirina te bo Amedê çawa bûye? Amadebûna me li ser navê Cenabê Serokê Herêma Kurdistanê Rêzdar Nêçîrvan Barzanî bûye. Bo gehandana pîrozbayiyê cenabê wan bo xwişk û birayê me li Amedê. Newroza Amedê tamek û rûdaneka giring e. Cihê xwe dilê her kurdekî de vekiriye û ji ber hindê em ji dil pîrozbayê li gelê xwe dikin li her cihekî heyî û em pîrozbayê li gelê di vê deverê dikin ew ê ku Newrozê sax dikin. Newroz cejneka Bi nisbetî me cejneka neteweyî ye û bi nisbet miletê di vê deverê jî cejneke ku êkîş xalêt hevpişkêt gelêt ku di vê deverê de dijîn. Newroza ew sal cudayiyeka mezin heye. Ew rûdanêt ku li Rojhilata Navîn rû diden pitir baweriya me mikum dikin ku aştî û pêkvejiyan û qebûlkirina êk du Tenê gerentî ye bo hindê ku jiyaneka aştiyane û pêşerojeka baş bo nifşêd miletê me û miletê ku li vê deverê dijîn. Ji ber hindê em hatîn careka dî li ser navê Herêma Kurdistanê bêjîne xwişk û birayê xwe cejnhango pîroz bît. Newroz li her ciyekê û li her derekê bêt kirin. Bo me manayeka mezin heye. Bipirsim sibê peyama Serokê Herêma Kurdistanê Rêzdar Nêçîrvan Barzanî heye ku tu di Newrozê de bixwînî? Belê, belê, belê bi spasî ve ku cenabê Serokê Herêma Kurdistanê hatiye vexwendin ku pişikdariyê di Newrozê de biket. Lê ji ber ew kawdanê ku li nûke li Iraqê û li Herêma Kurdistanê heyî bi şiklekî Em rast bardîn ku li ser navê cenabê wan peyama wan bigehînîn û înşallah em ê sibehê li ahenga Newrozê peyama wan bigehînîn. Baş e, tu îşev li Amedê yî. Ez hinek tiştên magazînî bipirsim. Ji xwarinên Amedê hez dikî herî zêde ji kîjan î? Ez ez eger bibêjim xweşiya ya Newroza Amedê, Hemî tişta ji bîra mirovî dibet. Xwarinê ji bîra mirovî dibet, xewê ji bîra mirovî dibet. Ji ber hindê ew xweşiya ew ro li hemî tiştekê xweştir e. Bi xêr hati ser çavan. Gelek spas.